Operasyona kontrolkirina Mûsil derbazî hefteya sêyem bû. Pêşmerge û hêzên Iraqî bi alîkariya balafirên hevpeymanan berdewam in li kontrolkirina bajarok û gundên deverê û bi tenê çend kîlometran mayne bigehne senterê bajarî. Fermandeyê Giştî yê Hêzên Çekdarên Herêmê di ragihandinekê de amaje pê yekê kir. Hêzên Pêşmerge şeş gund li rojhilata Mûsilê bi navê Faziliye, Gêvrok, Xirab Bêtû û Qebir Îshaq kontrol kirîne. Di ragihandinê de amaje pê yekê hatiye kirin, lê destpêka destpêkirina operasyona Mûsil li 17 Oktoberê li bakur û rojhilata Mûsil 26 gund û zêdetir ji 500 kîlometrên çargûşe kontrol kirîne. Li başûr û başûrê rojavayê Mûsilê jî artêşa Iraqê zêdetirê ji wî heyamî ku çaverê hate kirin dê pêşrewiyê de ye û li gorî tora ragihandina şera Iraqê Artêşê gundê Eliyê Reş li başûrê rojhilata Mûsil kontrol kiriye û nêzîk bûne li dûrpêçkirina senterê Mûsil. Hevdem Heşda Şe'bî piştî rojekê ji destpêkirina operasyona kontrolkirina qeza Tel Ehfer ku dikevîte rojavayê Mûsil ragihand, hêzên wan berev pêşve diçin û gundê El Emîn li başûrê rojavayê Mûsil kontrol kiriye. Heyder Ebadî Serokwezîrê Iraqê jî Sebaret bi operasyona Mûsil di peyvekê de ku di kanala fermî ya hikûmetê de balave kir, red kir operasyona kontrolkirina Mûsil bi armanca tundkirina asayîşa wan devaran ku kontrol kirîne harbîta rawestandin. Ebadî amaje pê yekê kir, operasyon heya kontrolkirina tevaya parêzgeha Neynewa dê berdewam bîtin û çekdarên DAIŞ nekarîne bibine rêgir li hemberî pêşrewiyên hêzên wan. Tirkiye jî ku Mûsil û parêzgeha Neynewa bi beşek ji asayîşa neteweya xwe dide zanîn, niha da hêzek lê nêzîk başîkê binecih kiriye û daxwaza pişikdarîkirinê di operasyona Mûsil de diketin û çendîn caran jî gef li hêzên Şîa dike, eger hêrişa bikene ser deverên Sunan û Turkmanan jî ev e bêdeng namînîtin. Di dawî helwîst de jî sebaret bi operasyona Mûsil Serokkomarê Tirkiya ragihand, welatê wî hêzê zêdetir li deverên sînorî li gel Iraqê binecih diket. Erdogan amaje pê yekê jî kir, di niha de ewan li Duhokê hebûn heye, lê ew dixwazin li wan deveran çalakiyên zêdetir xurt bikin û hêza zêdetir li ser sînorê navbera Iraqê û Tirkiye binecih biket. Sebaret bi velivandina Heşda Şe'bî berev qeza Tel Ehfer jî Erdogan amaje pê yekê kir, ew pirse li gel berpirsên deverê gotûbêj kirîne, çunku Şingal û Tel Ehfer di niha de bi ewan armanceka nazik e û got, Eger Heşda Şe'bî li Tel Ehfer hawelatiyan bitirsînîtin, dê bersiveka din wan hebît.